Eve yekemîn kenîsa Ermena ye li bajarê Zaxo bi navê Meryemul Ezra ku li sala 1915 de demê qirkirina Ermenan ji layê Osmaniyan ve hatiye kirin, beşekê Ermenan koçber dibin û li vî cihî niştecê dibin û vê dêrê ava dikin. Me 2021 me dest pê kir nûjenkirina vê kenîsê li dîv dîna dîzaynê kenîsê Ermena wekû hûn jî dibînin şêwazek gelek gelek ciwan hatiye avakirin ji layê hendesî ve û tiştek giring jî ew biye me tiştê bi kar înane tê de me ji dewleta Ermenya înane û ew tişte bi kar hatîne bo avakirina kenîsêt Ermena ji berî 200-300 sala. Xasen ev berê me istixdam kirin ji berê tofkar. Kenîsa Meryemul Ezra ku li ser rûberê 1300 metrên çargoşe hatiye avakirin. Demê vekirina vê kenîsê de dê monumenteka taybet hebît li hewşa kenîsê ku ya girêdaye bi cînosaydkirina Ermenan ve. Me monumentek heye, me remzek heye bû cînosayda Ermena ku milyon û nîv kes Ermenî hatine kuştin li ser destê Osmaniya û ew cihe jî me deynaye bes me hêj wext bije iftîtaha wê nehatiye kirin. Yanî hindek tişt hene divê dîv dîzanê kenîsêt Ermena bin. Me merasîmê dixwe em zimanê Ermenî dikin, me cihê cûqêt kenîsê hene, me cihê ricalêt kenîsê hene, divê cihê wan hemî thabit bit, xasen meselêt sewtî jî hene. Digel avakirina vê kenîsê Krîstiyanên Ermen dilxweş kirîne û çaverê wê rojê dikin ku nivêj û rêwresmên olî tê de bikin. طبعا ev dêre yani tiştekî yani تقریبا hema bêje nimûzecî yani nûket Kurdistanê am da yani yekemîn dêre hisa vê şêwe vê tesmîmê hatî ava kirin. Wêje ev yani fexre bû me jî bû heta biraderê me yê Mesîhî û yê Musulman jî ew xwe jî gelek fexrê pê dibin yani wextê dibînin û dibêjin ev dêre dibêjin me çi dêrê tosa nedîtine yani. Ev kenîse bi rêja zêdetirî 80 sadê hatiye temamkirin û li ayara îsal bi rêwresmên fermî dihête vekirin û zêdetirî 1,5 milyon dolarên Emrîkî lê xerc kirîne û sê caran kenîsa Meryemul Ezra hatiye avakirin li sala 1923 de û li sala 1964 de û niha bi şêwazê kenîsên Ermenan bo cara siyê dihête avakirin. Kawa Emer Dengê Emrîka, Îdareya Serbexweya Zaxo.